مامۆستای هەری هێژا بەڕێز بەدەرخان کورد و مامۆستایەکی بیرکاریەکیش بابەتێن هەری بزەحمەتە بزانبێت چ مامۆستایەکی هێژا و خورتە لێ ڕێزنهاتێکێتی ji ber ku Kurd dikewata li Kurdistan 24 û bêguman em ê mamosta mêvankên û bi rêzgirtinekî gelek ve helbete bû kedawî bû hoşmendiyawî bû wî karîka ew dike taybetî zarokên Kurdan li ser vî babetê herî bi zehmet perwerde dike. Mamoste spêda te baş be. Em te pîroz dikin bi hîviya serkeftinê pêtir. Gelo ev qas serketin te hebûne bû li medyan dengvedan û rengvedaneke cidî nebûye. Spas bo wed mêvan kirim. Bi rastiya jî xemgînin 2019 û 2025 û 2026 pêşbirkên herî mezin me bikaranîn ya herî dawî 2026 ev pêşbirge patentavê destê Kanadayê ye lê aniha berpirsiyariya wê Fransa rakiriye ser milê xwe. Ev pêşbirk aliyê bîrkarî û fen li 112 dewletê navnetewî tê pêkanîn û her sal nêzî 7 milyon însan mirov dikin vê ezmûnê. Min jî îsal xwendevanê xwe amedekariya wê ser vê pêşbirkê bikaranî. Ne xwendevanê min bûn fînalîst lê pênc ji wan hemû pirs erênî bi rastî bersiv dan û li cîhanê bûn yekemîn şampiyon. Lê mixabin heya niha kesî diyariye yani muhtaciya min yani pêwistiya min ne ku bi diyariyeke lê yek bêje Bedirxan destê te jî saxbe ez ê gelek keyf xweş bim. Ev gotinê jî nayê gotin ji ber hindê ez gelek xemgînim. Belê mamostan ha li Kurdistan 24 bêguman tu behsê tecrüba xwe serketina xwe dike hemû Kurd dibîne ve xwe jî pêşhatekê giring hebû te. Kewata di vî çerçevî de gelo yanî damû dezgehên Kurdan hene, saziyên wan yên civaka sivîl hene, partiyên wan hene, kesatiyên wan hene, medya wan heye. Çima ewan belav nekirine? Lê rast e hin ji rast dibêjin lê Başûr û Bakur cudahîn yekî herî mezin heye. Em nikarin ku ew tiştê li Başûr niha pêk tên Bakur zêde pêk nayên. Derpet tune ye. Yani yek tiştek ne baş bêje wê tiştê gelek xirab bên serî. Ez hez nakim her tiştî bêjim ji ber ku ez pêşeroja xwe nabînim. Belê mamoste helbete matematikekê ji babetên herî bi zehmet e. Bara pitire ya qotabiyan şagirdan li vî babetî ditirsin dema em jî taleba boynûsa bû. Êdî kewata tu mamostayekê hêjayê matematikê kitabekata pertokata jî sebaretî matematikê bîrkariye heye. Ew çi qas destkeftî ser rastê nêvdewletî te hene. Tu nifşekê ciwan ser vî babetî perwerde dikey. Gelo enî tu pisyar nekiriye bo adiyê perwerdê li nava dewleta Tirkiyê da tu xelat negîre rêzgirtin nebûye jariye çepemeniyê giringî pê hatkedan eger nebî cî mavete sar dike yan dê bihêrsir bî ku ser vê pêvajiyê berdewam bî? Na ez qet sar nabim dîsa ez dibêjim pêwistiya me diyariyekê nîne lê pêwistiya me tek lafzekê ye yek bê Bedirxan destê te saf. Ev jî besî me ye lê wê jî nabêjin. Rast e pirtika min Polat Sêyemî min pirtika xwe amade kiriye înşallah belku mehnî dimedî bikeve weşanê û ser matematîkê yani bîrkariyê jî du formûlê me hene. Ev formûlê jî herî giring in. Ez wiha mînakek bidim. Pirsek deqek du deqe pê çêkirin buwa formûlê min herî zêde 10 saniye an jî 15 saniye wê bê çêkirin. Ew qas giring e. Lê ev xeyalek min e jî ez vê jî ez hatim weşanê ez bêjim xeyala min ya herî mezin ez rojek bêm wê axa pîroz wan zarokê pîroz perwerde bikim. Belê mamoste li pirsadawiyê me vê bikin taban li Herêma Kurdistanê Wezareta Perwerdê heye aliyên peywendîdar hene heta zanayên Kurd bî mendên Kurd ser rastê parçeyên dinyên Kurdistanê jî li vir rêzekê gelek lê tê girtin tên xelatkirin
گلو تجار سردانا هرما کردستان کریه البرنینه سردانا ورکی دیگل آلیه پیوندی دار بگمان پیوندی دانی او تیگشت ناو تجربات هی لورجی پارو بکی براستی من گله هولدانی مهبون لی من خواهی گهان دسه مروفا واجی نکاری بشتکی بکن انشالله بریاوه از حزکم بدل و جانوا زاروکا پرورده بکم که اول سر ملی من بین آستا هری جور لجیهانی ولی ما مسته کداته تیگشناته جدیتاته بگمان جهر رزیه ببورین هنده که دوام کن باید کاما پتر بحث کن لی گرین ترین بابت ما بحث کنن گله که سپاس بارس بدرخان کرد ما مسته بیرکاریه لباجاره وانه با کل کردستان گرمه بو گله سپاس ما مسته